Bike em jî hinde pirsa ji te bikin. Silav silavê Tamam. Kurda ji te re, silavên hemû Kurda. Serçavan. Tu başî şêxê min. Şêxê min em pirsa me hinek pirs hene. Ez dixwazim tu e, madem tu dibêjî ez insanek e, ruhî û felsefî me li gel Qur'anê diguncînim, divê tu e, rexname an jî e, întîqada me qebûl bikî. Yanî ne întîqad ji te ye, întîqad ji dînî ye. Ez qebûl dikim bes lehcê min û te degişe dibê em şe fehm nekin ha qusûrê af ke. Ez degişe ez ê ez ê ez ê muhawele bikim wek te bipeyvim. Tamam. Ez kurmancî peyvim. Tamam. Pirsê min ê yekê te bawerî bi Buxarî, Sahih Buxarî û Muslim heye yan ne? Walla ne ey min taban tune lê îslamê ba'dî Qur'ane Buxarî Muslim kitaba muqeddes derecî ûla nimre yek e. Hema tu ê min pirs dikî tu ê min pirs dikî ke eqîdê min ke înankirinê min înancê min bi Buxarî û Muslim innî hedîsê wan tê de rast hene û tê de pir şorbe ye. Şorbe ye. Yani em bibêjin hedîsê Buxarî, Sahih Buxarî û Muslim direw in. Yani em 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 vê ji te fêm dikin. Ez dibêm şorbe ye, tê de rast hene, sehîh hene. Lê ekserî xwe şorbe ku mana şorbe bû, Efrînê şorbê me berazan û Efrînê ne yek e. Ê wana kundiran dikinê, behcanan dikinê, firingan dikinê, genim dikinê, nokê dikinê ki ê me Kurdê Şerqî Ferêt Şorbê me genim e, em genim tene dikutin, dikelînin şorbê me vaye, ê wan vaye. Yanî bi me'na şorbê her tişt di kitabê Buxarî û Muslim de heye. Ke qinaê min e şexsî. Baş e şêxê min. Şêxê min, min min guhdariya te kir, te înkara DAIŞ dikir, te got DAIŞ ne misilman e. Tu niha jî înkar dikî? Walla ez dibêm DAIŞ îslamê rast e. Yani İslamê rast e ku tu dikê İslamê bigerê te DAIŞ bidiya û te qirarê DAIŞ û herekê DAIŞ bidiya ne DAIŞ rast e. DAIŞ bê Quran nameşe. Quran hîro hîro şûrî di Quranê de şûrê DAIŞ e. DAIŞ qîzê me talan kirin, DAIŞ jinê me talan kirin. Sebaya zemanî Muhammed aleyhisselam bi got Xwedê min re dibêje alemê bikuj jinê wan talan ke qîzê wan malî wan tedî Hurmizan Qîz û jine wî talan kirin, Umer dikîra bifrotana, Elî yek da kurê xwe, yek da kurê Umer, yek da kurê Ebûbekir. Got va qîzê milûkan in, heram e, guneh ye, Ê inca niha inca niha pirs ew e Şêxê Delal, niha pirs ew e em Kurd çaxê em bi dîf dînekê ketine, ayînekê ketine, ayînek erebî ye û hemû dîroka wan sebaye ne û cariye ne û kuştine û ev li ser me Kurda jî tetbîq kirine. Inca niha em Kurd bo kî diherin? Em çi bikin? Em me Xwedê ney Kurd e ney Ereb e Rabbul Alemîn e. Enca em na em niha em me bi vê me nevê şêxê min. Em bixwazin yan nexwazin. Niha dîn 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 Erebî ye, Quran bi Erebî ye. E bihêl ez bipeyvim şêxê min. Quran bi Erebî ye. Şêxê min ê delal. Şêxê min bes yek deqe ez pirsa xwe temam bikim. Şêxê min Quran bi Erebî ye ne zimanek Kurdî ye. Zimanê me Kurda cuda ye, ayrî ye. Hedîs her wasa. Silavê me jî heta niha em silav dikin em dibêjin Esselamu Aleykum. Çaxê em dua dikin Cezakallahu xeyren. Em dua dikin ji Xwedayê em bi erebî dikin. Inca te niha jî got DAIŞ îslama dirist e. Inca pêxember em wek te got pêxember Safiya, Cuweyriya, Rîhane heta em bêjin ev cariye ji xwe re anî ji sebayên Ewtasê, ji sebayên Benû Qureyze, Benû Quneyqa, ji Xeyberê anîn. Inca DAIŞ jî eynî vê kiriye. Inca ferqa DAIŞ û pêxemberê Îslamê çi heye? Hîç ferq nîne. Hîç ferq tune ye. Niha biraderê min di Quranê de niha Quran kitabeke kitabeke hîro welew ku tê de ayat hezf bûne û jê ez çêbûne winda bûne teban hesebî rawiyan ez wê jî nikarim lê hukum bikim. Fe Quranê ayetê ruhî tê de pir in. Mesela pêxember dînê xwe ey bi me'na desmê. Desmê ji diyane zarediştî birê ye. Di rukû' dînê zarediştî de tene sicûd tê de heye. Diyane tewhîdî yê li cem zaredişt heye. Diyane tewhîdî yê li cem mesîhî heye. Diyane tewhîdî yê li cem hemû ayîna heye. Cem hemû diyaneta heye. Îran gişkî heye. Tewhîd dînê tewhîdê muwehhed Xwedê yek e li cem alemê gî heye. Ku tu kîjan dînî heta Quranê de qîble Xwedê tune ne. Pêxember li ser qîblê Yahûdiyan 18 mehan, 22 mehan, 20 mehan nimê kiriye ku xîlaf mabênê wî Yahûdiyan çêbûye li wana geriyayê ku wan êna ji Cezîretil Ereb derxîne û xwe tenê bêlîne û dînî xwe hukm bike li mintîqe gişkî. Bi wan re herb kirê, kuştin kirê tenha got. Fe pêxember li wir qeheriyayê dike Yahûdiyan jî şore gotê gotê yusellî ala qîbletîna We yesûm siyamena we yuabe dînena di ser qumilê me nimê dike û rocî me digire heta rocî cem pêxember te nebêye cem zarediştiyan hebê ha ku te avistane zanî bixwînî ku te xendêye ayetê 248 nevî xwe ne ayete enaşî de ha yanî parastina Xwedê parsekcî ji Xwedê dike du ew aye ew ew parsekciya dibêje ew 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 enaşî da dibêje Dibêje Xwedê yek e û berî xwe bide Xwedê û Xwedê cîhetê xwe tune ne û heta Quran jî dibêje cîhet ji Xwedê re tune ne. Bes pêxember ku ji Yehûdiyan Li vê pirs ew e, li vê pirs ew e şêxê min niha tu dînê Zerdeştiya û Êzidiya bi dînekê durist dibinî yan xelet dibinî? Temam bikim vê siwarê xwe ji ber min darê emrî min î mezin e aqilî min zû winda dibe. Ne şêxê min em çavê te maç dikin. Pêxember berî xwe qeheriya ku Yahûdiyan wanî got, çavê xwe li ezmê gerandin. Quranê Sûret el-Beqere dibêje, Qed nera teqelleba wecihike fî semai felenuwellineke qibleten terda em di çavê te dinêrine ku tu li ezmê qeheriyayî, berî xwe bide Ke'bê. Va Ke'ba ereban a, a Îslam el-Erebî ne Îslama Xwedê ye. Berî xwe da Ke'bê. Quranê de dibêje, Welillahil meşriq wel mexrib fe eynema tekûnû fethemme wechu lillahi Xwedê qîbla xwe tune, berî xwe ku da dike eynema tekûnû fewellu wucûhekum nehwe Pir ayet hene Quranê de Ke'be tune ne, qîble tune ne, qîble a Îslam el Erebî ye. Fe dînan giştî de her yekî qîbla û îtîcaka xwe ye, qenaetiyaka xwe ye ke enî Xwedê li wir e, ma Xwedê li wa kevran e ku tu rast berî xwe didî Xwedê û dibî Xwedê li wir e, Qenaetê tê wergabe ew kevrana cî Xwedê ne va şirk e jî te bi hedi zatî xwe kerem ke şora xwe daxil bike. Belê şêxê min niha tu dînê Zerdeştiya û Êzidiya û Mesîhiya û Cihûya Yehûdiya çawa dibînî tu tu çawa wana dinirxînî? Yanî ew ayînek durist in yan xelet in? Walla ez giyan durist dibînim kî ku bana Xwedê ke û zilmê qebûl neke û qendî kanibe li alemê rehm bike, bi heqî însanan li erdê îtîraf bike, her însanî jî qebûl bike însana heqê xwe li erdê heye, bînê ew îş dibe, bînê ew zimanî xwe dipeyve, bînê ew kîlîseyê ji xwe re çêkirî, xeyrî xwe jî qebûl bike, cem min tu mişkile tune, ez giyan qebûl dikim û heta ez berî ku birivime Tirkiyê bi kilîsan li Helebê jî û heta li vê derê jî hevalên min di du sisî Tirk in, yekî Wanlê ye, yekî Adiyemanlê ye, Yekî Batmanê ye, em li vê derê hevalê min bûn, em çûne Adiyema, efwan çîkê va bajarî din? Edenê. Edenê. Edenê min got ya xwe bajarekî mezin e, qedîm e, li vir tirk kinîse tune ne. Got kinîsa dikî çi bikê? Ya min got ez kê bibînim, ez kê çi bikim? Yanî me heram e niha em hernekê. Got na bi Xwedê heram e got. Te yaw got dînê te em fehm nakin. Li bavê min got dînê min ê min e. Hûn me bibin herne kinîsake qedîm ez kê herim bibînim, ziyaret kim, tê de teberruk bibim, bane Xwedê kim. Yaw çi mişkil e cî ku madin mebed e tu bane Xwedê dikî, tu bane kilîsê û û ruhban û rahiban nakê ye. Ez çûm di wê de geriyam, zîviriyam, çi hewarîn hene li Yasînê de, sûreyê Yasînê bi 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 ibrî û resim, resim ya birader resim, resim. Min hevalê xwe re got, min got na tu vê resmê zanî çi ye va îşaret û resmana got na bi Xwedê. Min got a bi Xwedê vaya Ca recul min eqsel medîne yes'a ew mêrkê hanî ku ji paşiya mileta hatî ji Sûriya Sîne dibêje hat got ya qewmî îttebi'ul murselîn got va mêrka rast e û tabi bibin. Wana bi îşaran, bi remzan, bi gulan û çîçekan ew remza danê va filan e, va filan e tê de geriyam Yasîn min gî tê de bi remzan dî. Min got bine va Qur'ana me vî vêkî bi remzan danîne. Got tu çito zanî? Min got ez zanim bixwînim. Ez hurûfê ebcedî jî zanim, ez kurd im, ez bi kurdîlixiya xwe kanim keşfê luxê mesîhî jî bikim, ê yehûdî jî bikim. Hesebî ku ez. Ê şêxê min înca niha eger kurmancek Şêxê min pirsa me ew e carê niha tu dibêjî ez îtîrafê bi we jî dikim. Înca niha eger kurmancek Îslamê dev ji Îslamê berdê û biçe bibê zerdeştî yan bibê êzidî yan bibê cihî wê here cehenemê. Ceheneme? Belê yanî eger dev ji Îslamê berdê. û bibe cihî, bibe mesîhî, bibe zerdeştî mesîrê wî çi ye li bal te? Hurriyeta wî ye, hurriyeta wî kîja dîna saxlem dî, pak dî, selametî dî de hurriyeta wî ye, ti mişkile tune ne. Kesek ne xwedî cinete û cehenime ye, fîhal ku cinet û cehenime hebe we Xwedê xwedî xwe ye. Tu mesîhî dibî, yahûdî dibî, îslam dibî, zaredeştî dibî, sabeî dibî, mezdekî dibî, sînî Yani dibî, niha ez dev ji mesîhî îslamê dibî. berdim durist e, ez dev ji îslamê berdim. Niha ez îslam ez bi îslamê neqebûl im, divê ez dev ji îslamê berdim. Ez te re nabêm dev jê berde. Ez ez bi xwe kurd im û ez sofî me, tesewuf yanî. Fe îzen ez bi te re nabêm bigire ew bi te re nabêm berde. Ez dibêm însan hurr e, Quran e, dînan gişkî însan dayê, hurr dayê. Illa hedîseke pêxember çiqas jê rast e çiqas derew e rîwayet kirine. Ez nikan bibêjim rast pêxember gotê nikan înkar kim bê negotê te got Muslim Buxarî di wir de jî heye. Divê dibêje men pêxember bedele gotê dîn la û yelidul mewlûd illa ve huwe ala fitre. Ebawahu yuhewidanahu ew yunesiranahu ew yumeccisanahu. Pêxember gotî ji riya ku Xwedê erd û ezman û însan çê kir û li erdê hate dîn ku çi însan çê dibe ji Xwedê de fîtrê xwe îslam e yanî ser dînê îslam e. A paşê bav û Ê dî wî dibêje da men wî ya bedele dîne û feqtuluhu çima pa niha tu niha tu bi eksa tu bi eksa pêxember dibêjî. Şêx şêx Şêxê min tu niha bi eksa pêxemberê îslamê dibêjî. Ew dibêje men bedele dînehu feqtuluhu dev ji dînê xwe Na ez bi eksê pêxemberê îslamê nabêjim. bikuje. Ez bi eksê kesî nabêjim ez zanebûnê xwe dibêjim. A yani tu tu em yani em niha em niha dikarin em wek Kurd em jî te deynin pêxemberek ji pêxemberên Kurda dirist e em guhdariya te bikin. Wela ji min re ez kurdiyetiya xwe ku Xwedê li min neqeherê û neba şirk Mistefa Berezanî him qibla min e him jî şojda min e. Te nas kir? Ez ne însanekî siyasî me karê siyasetê min nekirê bes însanekî min bi xelkê naskirin bide ez yê re serê xwe pir dadixînim. Belê şêxe. Şêxê min Suret Muhammed ayet 4 dibêje Suret Muhammed ayet 4 çi dibêje? Kijan ayeta? Suret Muhammed ayet 4. Elo tikî serê min bêşînê. Em bira van nîqaşeke din da be. Careke din em dikin na bîstê Tamam, şêxê şêxê min şêxê min delal ez hinek ayeta ji te re bêjim. Çaxê di Qur'anê de heye iqtulul müşrikîne heythu wecedtumuhum. Ew çi ye yanî? Dibêje hûn iqtulul müşrikîne heythu wecedtumuhum. Ew di Qur'anê de ye. Heythu seqiftumuhum. حيث ثقفتموهم وجدتموهم او ثقفتموهم ده تفسير ده وجدتموهم حيث وجدتموهم يعني مش تفسير اشتركوا. Erê erê vaya pêxember gotî muşrik axin yanî ew ê ku ji Xwedê re şijde nakin ew ê ku pêxember ji ber riviyayî yanî wan xwe ku wer kurdî bikujin. Wexta ku çû Mekkê jî 10,000 însan got Ebî Sufyan dijminê pêxemberî derecê yekê bû. Got çi got? Got men dexele beyte Ebî Sufyan fehuve amin ve men dexele Ka'be fehuve amin ve men dexele beytî fehuve amin. Yani ez kesî nakujim, kesî şer jê nakim. Yê herê malê Ebû Sufyan muarid e, Ebû Sufyan pêxember qebûl nake. Heta we saetê pêxember qebûl nake. Illa Ebbas şekliyen hat pêxember ew leziqan. Yani Ebû Sufyan heta riya pêxember mir got pêxember derewçî neke û qebûl nekir Ebû Sufyan ha. Hemû bi tirs, hemû bi tirs. Her hemûya bi tirs îslam wergirt. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون سورة التوبة آيات 29 إيه أوجك عينا يعني ف... عين أو داعش تطبيق كر سورة القرآن نه حديثة. مشان أقول داعش بنا التأويل باش ترى بيجم تأويلها تأويله ك از انسانكي مبرئ قد بيجم از كردم پاشا اسلامم ها. ای جاوه تمام. از از صوفی. شیخ من اگر اسلام همو کتابه کرد در شرح آیات تخوندی ببیجم اصلا و تأویل کم بگین مقافی تا. وقتی خدا پیغمبر دبیجه قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يدينون دين الحق من أهل الكتاب والمشركين حتى يؤتوا الجزية من يد وهم صاغرون. Yani vaya dibê çi? Dibê Xwedê gotî ehlê kîtabê yanî Mesîhî, Yahûdî, Zarediştî xwedî kîtaban pir in lê ku ji wana heta ku pere dan ku pere dan peran jî we serbilindî werin bidin na saxîrûn tesxîr bike, zil bike, înkîsar bike, zêde zelîl bibin ku pere dan a wan berde bira ji xwe re dînê xwe î pûtan re şêjde dike, î ji kilîseyê re silîbê re dike, î çi kes dînê xwe çi bira bikin. Em vegerîne Xwedê û em vegerin vê ayetê em ji Xwedê pirs kin. A na ez û te tev em Xwedê ya Rabbil Te Muhammed re gotî lêxe biku ji alemê gişkî heta cizye bidin. Ku cizye dane te feîzen af ke. Xwedê û te dikî peran çi bikiye? Te çira Muhammed ho kire peran? Va tu peran dixwazî lê Muhammed peran dixwaze. Va însanê te xuliqandin û te ebid çê kirin û te di wan de êmek dî û te dezgakî pirî mezin te însan li rûyê erdê jî çêtir çê nekir, te çira lejvî şûrî re van însana zelîl kir te got heta peran didin ku pere dan jî bira zelûl û pîs bidin. Yanî em ê vê ji Xwedê pirs kin wê Xwedê me re bibêje erê min got lê wê bibêje îslam el erebî got. Ez dibêm Xwedê na va ne şora Xwedê ye. Va yan o Osmên e yan a Bekir e yan Osmanekî yan a Em dikarin şêxê min ez ez ê herim ez derfetê bidim te şêxê min. Şêxê min ez derfetê bidim te dimahîk pirsar yanî em em dikarin bijin Quran destkarî tê de hatiye kirin ereba ji xwe re nivsandiye. Hinek ayetê wê. Quran tedîl bî ereban gor xwe eyar kirî. A a a şora te rast e min ha fehm kir. Ez wanî dibînim ez heva li vê şorê me. Belê belê. Tamam şêxê min ez çavê te maç dikim demek xweş şev şad. A te jî xwe serçavan oxira te açix be serçavan. Oxir be sera şêx. Neyse. Ha. Tamam. Feizan Muhammed aleyhissalatu vesselam Bi Xwedê dane min e nedayê pêxemberan gişkî. Yek, erd ji min re gişkî.